گوندê Basûtê yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê yek ji gundên ku hejmareke mezin a koçberan vegeriyane ser mal û milkê xwe. Resûl Xelîl nişteciyê vî gundiye. Wî ji toramedyayî ya Rûdawê re got ku sih malbatên hawirde ji gund derketine. Xelîl ji Rûdawê re da zanîn jî ku heta dawiya sala 2024 75 malbatên koçber vegeriyane gundê Basûtê, 5 malbatên koçber vegeriyane Kurzêlê, 20 malbatên koçber vegeriyane Tirindê, 16 malbatên koçber vegeriyane Basûfanê, 12 malbatên koçber vegeriyane Endarê. Derbarê derketina hawirdeyan û vegera koçberan de serokê xwecehiya Encûmena Efrînê ya Enekesê hin zanyarî ji Rûdawê re eşkere kirin. Rêma Efrînê ev xelkê di Ereb, malbatên Ereb û bi jmarek gelekî zêde vedigerin ser mal û milkê xwe, ciwarê xwe, çil Şamê bê, çil Helebê bê, çil Hema bê, çil Humus bê. û xelkê me ya Efrînê jî ew jî bi jmarek zêde vedigerin ser mal û milkê xwe, ciwarê xwe. Lê mixabin hinek estengî pîşa xelkê me Efrînê tên dîtin. Yek ji wan estengiyan got ê got vedigerin hinek gunda got malê wan teslîmî wan nakin illa got piştî 10,000 ya 3,000 dolar bidin wan. û estengiya dudiyê jî ev xurtên me got vedigerin hinek tên girtin ji bo dibêjin ino we kar bi rêveberiya xweser ra kirî ew jî divê ciyê wek dibe mesela îbtîzaza malî û pera. Em bihêvînin ku ji deselata ku îro li Şamê hukm dike çavdêriyê li rewşa Efrînê bike û ev estengiyê pîşa gelê Efrînê nemînin û her kesek vegere ciwarê xwe, sermal û milkê xwe. Em bihêvîne carek de em bihêvîne xelkê me giş vegerin malê xwe û sermal û milkê xwe. Li gorî çavkaniyên ku ji Herêma Efrînê ji Rûdawê re axivîne, malbatên hawirde rojane ji Herêma Efrînê derdikevin. Li gorî heman çavkaniyan, piraniya hawirdeên ku derdikevin ji gundewarên Şamê ne. Hüseyin Umar, Rûdaw.